Temaşevanên birêz ji bo wergirtina zanyaran ji bo ku em bêhtir bizanibin hûrguliyên revandina zaroka 15 salî ya bi navê Bêrîvan li ser destê PYD li taxa Şêx Meqsûda Helebê wê dayika wê Xanim Fexriya Elîko wê zanyariyan bide me keça wê çawa hat revandin bi çi awayekî şikengî ve Xanim Fexriya hevdema te baş be. Merhaba Ştaro. Serçava gelekî bixêr. Xanim Fexriya, em ê vegerin destpêka revandina keça te ya bi navê Bêrîvan. Eger di destpêkê de tu ji me re behsa hûrgûliyan bike, çi wextê de kengî tarîx hat revandin, dema ku keça te hat revandin li ser destê kê û li kwî derê bû? Kerem bike. Ez Şêx Meqsûd Şerqê rûniştibîn rê pêncşemê saet çaro 21 hefto. İdare şixil hevalî gendê hatin çentî gendê û telefonî gendê ji min re hînan û ket makîna erebanak sûr û fîmê. Min got fîmê çi ye ez nizanim fîmê çi ye got makîna reş belorî gende. Ez ketim pê gendê telefon şixulandin ez çûm qoypa wî got asayîşê got nelbire ez çûm ku derê malê ciwan got nelbire ez çûm ku derê got nelbire. Ez pê alimî û li heqê heqa ramî ye. Ez çûm heqa ramî rûkê de heta dihara ez diçûm dihatim. Xanim Fexriya berî berî ku berî ku em bizanibin te çi hewl kiriye te çi muhawele kiriye ji bo ku tu keça xwe vegerîne. Ez dixwazim vegerim destpêkê yanî dema ku keça te hat revandin keça te li kwî derê bû ji aliyê kê hat revandin te çawa nas kir keça te hat revandin. Eger tu zanyariyan destpêkê bidime. Ez nizanim telefonî gendê reqamek tê de bî. Min ji wê reqamê re rêxist keçikek derket. Min got kî me min re ku tu kî ye? Min got ez lêkê Bêrîvanê me. Got min got ka Bêrîvan? Got endamet. Min got endamet çi ye? Ez fehm nakim erebî. Rabî quçkê min min re gotin endamet. Min got kure erê? Got hizib teslîm bêrî ye. Bi rêkê wê telefonê ez çûm cem hizib. Ez nizanim. Ez çûm cem pîşê werşê rakirin birin. Ez çûm cem hizib min got xeyta ez qîzî xwe naxwazim bes qîzî min li min nînin dîsa min li cem we bê min li dilî min bihesê û bi girî şîn got qîzî te ne li virin rê didiyê jî got qîzî te naxwazê te bibînê min got taban qîzî min naxwazê min bibînê dûrê de li min mînin telefonekê ji min re vekin an ez te naxwazim ez cem vana bihesîm û xwedê te fîşî gênda bê xwedê bi gênda rabê ne em jî kirmanc in tiştî me jî tune ye. Em bi xwe yanî yanî ez narim hew nare hew narê nameşî. Bes çikê di dilî min bihesînin û nelvire. Û çûçikê emir da û 5 salî ye. Yanî vî min ku ez bi xwe nexweş im. Di şixulî dermanî min dikirê ez qurban. Yanî va xêr va qiçkina hana dikin. Min min re bibî meselen ez ke herim. Baş keça te Bêrîvan yanî dema ku hat revandin li kwî derê bû niha te got te got kar dikir yanî keça te 15 salî li ser kar bû hat revandin? Ser werşê îçî werşê xeyot bî erê. Baş. Dişuxulî me eno ez û tenê ne bofkî gendê wefat bîye ez û gendê tenê ne dişuxulî me xwe îdare dikir. Di hemane kulfetî min miriye ez wê tenê ne. Baş te destpêka axaftina xwe got belkî dengê te bi zelalî negihişt me. Keça te kengî hat revandin? Kîjan tarîxê yeka yekê meha hefta? 21 hefta. 21. Saet çaro rê pêncşemê bî. Baş ew kesên Baş yanî te got te berê xwe da navendê û esayîşa PYD ji bo ku ji bo ku keça xwe vegerîne. Û nelvire û nelvire. Baş cewaba wan got nelvire. Ev du meh ev nêzî du meh hat. Cewabî hindê rê deryekê got çîqa ew ê Cizîrê. Ez hatim ketim pê ez hatim Cizîrê. Ez Cizîrê jî ne zanim e ne perî me hene ne derî me hene hatim vir de eliqî me. Ez nizanim qîzî min heye tune qeyta min bes li min mînin dîsa min li cengên de bê dilî qîzî min dixwaze min li cem bê bes ne wextî qîzî min wê tiştî ye. Baş kêş tergo keça te xanim kêş tergo keça te veguhestiye belê. Mazlum Abdî qerar dînayî dibê meselen dibê ê qasê re nameşe qasê re wele tew heft tew 5 salî ye. Ez nizanim hekîm çi arzikî me dayê ne xew xewe ne xwarin xwarin ne tim girî girî xeyto min ez ki dewleta re deng milo yok ê min bikujin ya qîzî min biftilînin. Xanim Fexriya, niha te got ji te re gotin keça te neqil kirine Cezîrê. Ew kesê ku ji te re got xelkê xelkê deverê ye, xelkê Bakurê Kurdistanê ne. Na hevalî hevalî kadro bî li heqa ramî ez çûm qaypê digênda min got îza çûyî Cizîrê ez li rêka nizanim min got ez ewê dixwazim şervanî kal ku tu nagînî şervanî kal. Min got ez hevalî serbest dixwazim. Got tu nagînî hevalî serbest. Leela ez ku de herim? Çûk bi vê ket hebû firî. Baş yanî. Ez ku de herim em nizanim. Te muhawele te muhawele nekir hûn wekû malbat we muhawele nekir ku hûn biçin Cezîrê da ku hûn çarenivîsa keça xwe bizanibin hûn wê vegerînin yan jî hûn bipirsin li kû derê ye. Peywendiyê li gel wê bikin. Ez nizanim kes nedikeve pêşî min xwe ku min hev û ne ez di rêko zanim ne ez nizanim evîn çi ez nizanim. Ez artık wek dîno bîn me. Baş xanim Fexriya yanî ev nêzî du meha çêbûyî keça te Berîvan hatiye revandin te got dema ku li ser kar bû hat revandin temenê wê 15 sal bû alîkariya we dikir. Tu peywendî, tu telefon, tu zanyariyek Negihişte we ku rewşa wê çi ye? Peywendî di orta we de çênebûye, telefon çênebûye? No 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 tiştik tune, tiştik tune. Tu çi şixulî xwe dihat malî xwe. Tiştik tune, ez nizanim. Qesda min piştî ku piştî ku hat revandin, piştî ku hat revandin. Tu telefon di orta we çênebû, tu îtîsal. Yek carî keça xwe neştexilî. No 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 ne xeberek, ne îşik, ne hesabik, no. Baş. Piştî derbasbûna du mehan li ser revandina Bêrîvan. Tim min got ê were, tim min got ê telefon ke, tim min got ê na ena hevalo got here em ê ji te re hînin, neynan. Du heval min re hatin mal, hat halî min dî, hat dî ez tenê me, min kilîtê xwe qêpik xist, min got wele kes tune, wele ez wê tene. Î ti şor nekirin bi min re. Dî halî min çûye min ez yanî ev darbê min çi niza halî min pir te'bane canî min pir te'bane. Baş nameya te, rîsala te, banga te çi ye? Tu çi dixwazî diriya arkêr bêje ji bo ji bo diyarkirina çarenivîsa keça te, ji bo vegerandina wê? Ez dixwazim min va ez dixwazim min va nebin, va quçkînî qasêr nebin, min bi mezlûm evdî gînin, min bi ku gînin, evno gunê ne dê Dayika wele gunê heram e. Di dilî min de ar vêketî, agir vêketî ye. Ez nikom deng kim, ez nikom halî min nemayî ye. Wele em ki kirmanc in, wele ez kirmêc hez dikin, wele em ki vêran e. Bes ne wextî gêndî ye, wextî gêndî ba wele mala bî ça. 20 salî ba, 25 salî ba xwe fehm kira wele mala bî ça. Belê. Zor spas. Mala berî ez bimirim, berî ez bimirim bes ez qîzî xwe bibînim. Em hêvî dikin ku keça te were vegerandin ji aliyê PYD'ê ve ku ji beriya du mehan ve Berîvan ya temen 15 salî hatiye revandin li taxa Şêx Meqsûd a Helebê. Zor spas ji bo xanim Fexriya Elî ku Belê kerem bik. Ez naka Cizîrê me ne li Helebê me em hinda bî me ez nizanim. Belê yanî we hewl we hewl nedaye xanim Fexriye we hewl nedaye ku tu kes û karên we dostên we li Cezîrê tune ye ku li keça te bipirse we ev muhawele nekir? Min hewela kir min pir hewela kir hew bî îze tu narê hew narê hew narê kî kê herê ê min got ez ne li vê derecê li nav vê çûçike. Belê. Ez çûm. Ez çûm ro gihîştim cizî ewê, Qamişlê. Ez çûm heta ewkî Qasîrê Etfala ku her ê vegerê ti his hesîstine. Ez çûm rabê di Efrîn derdê xwe vekir ku her ê werê. Ez nizanim Efrîn çi ye nizanim. Belê. Zor spas li ser zanyariyên ku te da me dayika zaroka revandî ya bi navê Bêrîvan Xanim Fexriye Elî ku tu mêvanê me bû. Tu mêvana me bû zor spas li ser amadebûna te.